Li ser vê mijarê mêmedariya Mamoste Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê kiriye. Mamoste Siyamend dem baş beriya hemû tiştekî. Ev wekû ku di nûça me de hat naveroka şert û mercên rejêma Esed û Tirkiye ne ji bo dubare an ku nêzîk bûnê. Danûstandin dest pê kin nêzîk bûn durist bê. Destpêkê de ev şert û mercê ha ku çi rejêmê pêşkêş kirine yan Tirkiye jî dane xuya kirin. Yanî heta çi radeyekê cihê egerê ne ku bikevine û ewarê bicîkirinê de û ev şert û merc pêk bê. Em dizanin ji wexta şoreşa Sûrî dest pê kiriye danûstandinê dîplomasî û bi nîzamê re heta hedekî Tirkî qut kiribû. Bas danûstandinê îstixbaratî berdewam bû. Em dizanin sînorekî dirêj yê Tirkî bi Sûrî re heye û loma jî girîng bû ev danûstandinê he berdewam bin. Ev ji alîkî. Ji aliyê dî ve ev daxwazê Tirkî û nîzamê anîna ziman ez bawer nakim levhatin çê bibe. Ji ber Tirkiye daxwaz dike prosesa siyasî pêş ve biçe û bêhtir tekez dikin ku biryara 2254 birêve hebe. Û ev biryar dibêje divê destûreke nû çêbe, divê hilbijartin Sûrî çêbin. Tê wê wateyê ku Hizbê Behs ser desthilatê namîne. Loma jî gelekî zehmet e levhatin bê. Bas di xalekê de di behoriyan de wê karê levhatin çêbê, mesela şerê PKK li Sûrî em dizanin ku ji sala 2013 ve herêma me ketiye bi kontrola PYD û PYD rêxistina PKK ya Kurdistana Sûriye û em dizanin PKK li Tirkî şerekî çekdarî dike û Tirka ji roja roj ve nerazîbûna xwe danîne ziman ku ev herêm ketiye bin kontrola PKK. Ji aliyê dî ve Hêzê Sûriya Demokrat bi Amerîkiya re kar dikin. Wek em dizanin destpêkê sala 2012 levhatinek PKK nîzamê hikûmeta Îranî hebû ku herêm bikeve bin kontrola PKK. Wextekî mueqet bû yanî levhatin wisa bû piştî nîzam desthilata xwe fereh kir divê dîsa herêmê teslîmî wan kin. Bes piştî Hêzê Sûriya Demokrat bi Amerîkiya re kar kir û alîkariya Amerîkiya karîbûn şerê DAIŞ bikin û desthilata xwe fereh bikin. Sûrî gelekî nerazî bûn ji vê. Yanî her du alî di xalekê Başe başe mamoste mamoste Siyamed vê dê dijî PKK Sûrî de û PYD. Vê dê ew pirs tê holê. Te bi xwe got ku eger heye bi tenê li dijî PKK lev bikin. Yanî ev ya herî nêzîk e ku bikeve warê bicîkirin de. Lê dixwazim Amaje bi wê çendê bikim sala 98, 1998 rêkeftina Adana li gorî rêkeftinê PKK hate jinavbirin ango li dijî PKK bû bi tevaya asten. Vê carê eger em nêzîk çê bê yanî wê heman rêkeftin bê yanî dirêjpêdere heman rêkeftina sala 98 bê ya Adana bê yan jî rêkeftineke nû guhartin wê tê de kirin û dîsa careke dî bi tenê PKK wê were armanckirin. Ne mesele ne ne vê PKK tenê em zanin Tirkî rast e şerê wê dijî PKK ye, bas tecrûbe Efrînê da xuyakirin ku Tirkî naxwaze herêm bikeve bin kontrola Kurda de. Xwestiba nekarîbûn bihêlin ehrê ehlê Efrînê û serê kaniyê îdara xwe bikin. Berevajî wê kirin, grûpê Ereb anîne wê dê hiştin guhertineke demografî di herêmê de çêbê. Tevl û guhertina demografî berî hingî jî yoxta di bin kontrola PD de bû dest pê kiribû bes Tirka ev berdewam kir. Nayê wê watê ku yanî kêmayî piştî Efrînê ku Tirk bes şerê PD dikin, Tirk dane xuyakirin di Efrînê û serê kaniyê ku naxwazin îdareke Kurdî çêbibe. Bes rast e di behweriya min de ku rêkeftina Edena Tiştekî nû bê wê ser wê ê avakirin û wê Tirk bixwazin û ev Rûs jî dixwazin ku herêm dîsa bikeve bin kontrola nîzamê. Em zanin di di va çend heyvê çûyî danûstandina dirêj Tirkiye û Rûsya bi hev re kirin û hedefa Rûsa ew e herêm dîsa va herêmê Kurdî nîzam va herêmê Kurdî dîsa bixe bin kontrola xwe re û ez bawer dikim ew ji berjewendiyê Tirka jî bê heta hedekî. Levhatin çêbibe wê ser mentîqa Kurdî levhatin çêbe bes bawer nakim ji bo Sûrî giştî çêbe ji ber biryar ne distê Tirka tenê de. Em zanin du mehwer di şerê Sûrî de hene. Mehwerek yê Rûsa û nîzamê, em zanin Rûs piştgirtiya nîzamê dikin, mehwerê dî yê welatê Rojava, Amerka û Tirk in. Tirk biryar ne di destê wan tenê de ye ku dîsa têkiliyê xwe xurt bikin. Ji aliyê dî ve em zanin li Tirkiye hilbijartin hene, rewşa îqtîsadî gelekî xirab e li Tirkiyê û dixwazin ji ber Opozisyona Tirkî dibêje sebebek ku rewşa îqtîsadî xirab e, ew hijmara mezin milyonê Sûrî li wê derê ew sebeb in û dixwazin bibine xuyakirin hikûmeta akp em dixwazin guhertinekê bikin, em dixwazin va penabera vegerên, bes boî va penaberan vegerên vê pêwistî heye têkiliya bi nîzamê re bikin. Ez bawer dikim piştî hilbijartinê heke akp ser bikeve Baş e mamoste Siyamed vê derê yanî Mamoste Siyamed vê derê wate wate vê carê armanc ji vê nêzîkbûnê li dijî Kurd û doza Kurda Rojavayê Kurdistanê navbera Tirkiye û rejîma Esed de. Ez di wê baweriyê de me. Ji Tirkiye re gelekî muhim e ku PKK herêmê kontrol neke. Heta niha îdara Kurdî nikarîbû isbat bike ku ne di bin kontrola PKK de ye. Loma jî em dibînin gelekî girîng bû ev danûstanê Kurdî Kurdî ku çend sala berdewam pêşketin çêbûbane û xuya dike PKK nehazir e jê re ku îdareke hevbeş çêbibe û metirsî ew e bi rastî ev siyaset berdewam bê, nêzîkbûneke tevgera siyasî, encûmena niştîmanî û PYD çênebe, pevre nikaribin herêmê îdare bikin û pêşerojê hilbijartina çêbikin, wê Tirk misir bin ser ku herêm yanî bikeve bin destê çekdarê Ereb yê nîzîkî wê yanî dîsa nîzam werê. Heke bibînin mecal nîne ku çekdarê nîzîkî wê herêmê bixine bin kontrola xwe de wê levhatinekê bi nîzamê re bike ji bo nîzam werê herêmê bixê bin kontrola xwe de û alîkar ware wê rûs Baş e mamoste Siyamed Elbêdê jî dema ku behsa vegera rejêmê dike û nêzîkbûna Tirkiya û Rijêma Esed tê kirin. Yanî li vê dirê pêwîst e were gotin an gorê bîranîn li rojhilatê Çemê Feratê ew navçeyên sinûrî yê ku rijêm dixwaze vegeriyê de Amerîka li wê derê ye. Yanî vê dirê Tirkiye ji ber çi li dijî Amerîka vê nêzîkbûnê bi rijêmê re dike ji ber ku Amerîka dubare vegerandina peywendiya li gel rijêma Esed qedexe kiriye. Yanî Amerîka li vê de Tirkiye çi core sinûrek derbas kiriye li hember stratejiyeta Amerîka. Wisa kêlîke hem got di alî hene di vî şerê Sûrî de. Loma jî wê ne wilo hesanî bê Tirk ji aliyê xwe tenê danûstanina bikin. Heke bibêjî proseseke ne wisa zû wê bê hêdîka wê ev siyaseteha Tirk wê rêve bibin. Ji aliyê dî ve berjewendiyê Amerîkiya cuda ne ji berjewendiyê Tirka di Sûrî de. Loma jî em dizanin siyaset berjewendî ye û her welatek berjewendiyê xwe berî her tiştî diparêze û Tirk jî wê berjewendiyê xwe biparêzin û belkî di xalekê de berjewendiyê wan ne weke hevdu bin yê Tirka û Amerîkiya. Ev ji alîkî. Ji aliyê dî ve herêma Tirk dixwazin nîzam kontrol bike yanî çekdarê Ereb yê nîzîkî wê kontrol bikin, Amerîkî ne merkeza wa ye bi rastî. Merkeza Amerîkî Tê de Reqa û Dêrezor e ne herêmê Kurdî ne. Baweriya min de heta Emîrkî karibin di ve herêma de bimênin ti mişkila wan nîne ku herêma sînorî ya hejmara mezin Kurd tê de ji Kobanî heta Qamişlo yanî heta Amûdê ez bawer nakim Qamişlo Dêrik hêzê çekdar Emîrkî mecalê bidine wa yanî Rûs Qamişlo qebûl nakin û Dêrik Mentiqa betrol Amerîkî wê rê nedine Tirka teslîmî nîzamê bibe yanî hêzê çekdar ya Ereb tê de derbas bin bas heta Amûdê wê bahoriya min de mişkila Amerîkîya nebe ku nîzam vegerê yanî hêzê çekdar bê çawa li Efrînê û Serêkaniyê bû hêzê çekdar ya Erebî nêzîkî hikûmeta Tirkî ve. Mamoste wate wate li vê dirê ku Amerîka glopa kesk ji bo Tirkiye pê xistiye ji her du egeran re çi li gel rejêmê nêzîkbûnê bike û rêkeftinê bike yan jî çi operasyona leşkerî encam bide. Yanî Amerîka ji her du aliya ve glopa kesk daye li gorî ku didê xuya kirin. Ez nizanim heta çiqasî Amerîka razî ye ku ev siyaset bê bes Amerîka talî zanî ku berjewendiyê Tirka cuda ne ji berjewendiyê wa. Loma jî Amerîkî bixwazin nexwazin baweriya min heke Tirk bixwazin. Derbasî va herêma bin yanî rêkeftinek bi nîzamê re bikin wê bikin û li Amerîkiya napirsin. Amerîkî ji ware girîng e karibin şerê îrhabê bikin, karibin Dêrezor û Reqa bimên. Siyaseta Amerîkiya di va salê talî de zelal bû. Heta karibin vê bikin wê mişkile nebe herêmê Kurdî nîzam vegerê yanî beşek ji herêmê Kurdî ez wexta ez dibêjim qesdam ne Qamişlo û Dêrik mentîqa petrol tê de bes mişkila Amerîkiya wê nebe û Amerîkî tarin nikarin ser Tirka ferz bikin ku derbasî va herêma nebin û baweriya min de Amerîkî bi xwe jî nerazî ne siyaseta li herêma me dibe mentîqa di bin kontrola PYD de nêzîkbûna PYD bi PKK re di baweriya min de ne bi dilê Amerîkiya re jî û dibînin ku xuya dike îdara Kurdî yanî îdara PYD nikare xwe azad bike ji siyaseta PKK û netîce wê talî ew bê yanî nîzam wê êva herêma yanî hêzê çekdar yê nêzîkî Tirkî êne herêmê û Amerîkî wê nikaribin hemberî wê tiştekî bikin. Heke Tirk bixwazin wê derbas bin û ez bawer nakim li Amerîkiya bipirsim rast weke min got Reqa û Dêrezor û Qamişlo jî ez bawer nakim Tirk nêzîkî ve herêma bin. Baş e li vê dirê mamoste Siyam yanî Rûsya çendîn car tekez kiriye ku ew li dijî her operasyoneke Tirkiyeyê li nava xaka Sûriyê belku wê bi hemû hêza xwe piştevaniya rejîma Esed bike vê yekê ya duê jî yanî Amerîka bi tenê ji ber ku neraziye siyaseta PYD'ê û xwenkarê ji PKK'ê qut bike yanî Amerîka eger tiştekî bixwaze karê wê siyaseta xwe ferz bike û bi cî bike yanî Amerîka li vê dê ji ber vê behaneyê wê rê bide Tirkiye û rejîma Esed ku her du vegerine navçeyê ti kêşe li cem nîne. Kêşe ne got ti kêşe li cem nîne bes destê Amerîkiya girêdaye. Amerîkiya nikarin berjewendiyê xwe di Sûrî de ser Tirka ferz bikin. Berjewendiyê Tirka hene û min got jî Tirk her welatek berjewendiyê xwe diparêzê di Sûrî de kêmayî ew welatê destê destdirêjiya di Sûrî de heye û berjewendiyê Tirka û Amerîkiya jev cuda ne û yê Tirka û Rûsa jî jev cuda ne. Bes Rûs heta ji wawerê wê mihawele bikin ku Tirkiye nêzîkî nîzamê bibe û ev herêmê Kurdî nîzam bikeve bin kontrola nîzamê de. Ji alîkî ve ji berjewendiyê Tirkayê ev bibe, ji heke herêm kete bin kontrola nîzamê de dewra Kurda namîne yanî dewra PYD û dewra PKK di wê herêmê de namîne. Ev ji berjewendiyê Tirka ye. Heta ji wisa werê mihawele bikin vê rê Tirk herin. Bas Tirk bibînin ku ji berjewendiyê wayê hêzê çekdarî Ereb derbas bibin wê hazirî bikin wê derbas jî bin û yanî di wextekî de xuya bû wê ev bibe. Baş e mamoste Siyamed vê dirê yanî ev pêşveçûn di nêzîkbûnê de navbera rejîma Esed û Tirkiye de ji peywendiyayê bê rêgirîkirinê li operasyona leşkerî ya Tirkiyê heye û di heman demê de ji peywendiyayê bê proje ango pêşniyara Lindsey Graham kiribû ku li wê navçeyê navçeyeke aram were dirustkirin bi serperiştiya welatên navdewletî bê û ew bi xwe rêveberiya xwe bikin. Yanî ev nêzîkbûn ev siyasetê ku niha çêdibin Heta çira dê kê pêwendî bi her du tişta ve heye û li Lûtka Tehranê em karin bêjin ev encama rêkeftinên Lûtka Tehranê ye? Na, li Lûtka Tehranê ti pêşveçûn çênebû. Berjewendiyê Tirka, Îran û Rûsya ji hev cuda ne. Weke min got, Rûsya dixwaze ku herêm Sûrî bi giştî bikeve bin kontrola nîzamê de. Ew hedefa esasî ya Rûsa û ya Îranê ye jî. Bes Tirk berjewendî newayî dî Sûrî dixwaze berjewendî heta hed berjewendiya we ew e herêma Kurdî ji bin kontrola Kurda derkeve yan bin kontrola PKK derbikeve. Ev berjewendiyê esasî yê Tirkiyeyê ji aliyê dî ve Tirkiye naxwaze Hizbê Behs û Beşar Esed ev nîzam bimêne, dixwaze bi rastî guhertinek çêbe yanî ew rêkberiya ew piştgirtiyê dikin werine ser desthilatê ji ber Tirkiye ji sala 2011 ve gelek Yanî kar jê re kir ji bo nîzama Sûrî were guhertin, rêkberî were ser desthilatê. Wilo Hesanî Tirk dev ji vê siyasetê naqerin. Heke niha ser ragihandinê tê gotin dixwazin danûstandinê xwe bi nîzamê re dîsa weke berê bikin, ez bawer nakim ev bê. Ev wext tiştekî demkî ye, bi hilbijartinê ve girêdaye, bi rewşa ekonomî ve girêdaye. Meseleke navxweyî Tirkî ye, piştî hilbijartina wê Tirk vegerine siyaseta xwe yî berê. Giştî hemberî Sûrî û loma jî ti pêşveçûn lotika Tehranê nebû bi rastî. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku tu min re bûyî gelek spas.